Malmisanij rûpelekê ji dîroka ji dîroka me rûpelek din em dixwazim em vekin îcar. Bi taybetî jî xebata te ya ku li ser tevgera Kurdî ya sedsala 18 19 û xebata te ya li ser malbatên Kurda mala Cemîl Paşazade, mala Bedirxaniya û yek ji malbata Bedirxaniya ku Ebdirehman Bedirxan Beg e. Gelo îro tu karibi derheqê Ebdirehman Bedirxan Beg û rojnama ku derxistiye û derdora wî û rewşa wî ya Îstenbolê tu karibe ji bo me çi bibêjî bo temaşevanan? Wekî te got ew hin malbat hene ku di tarîxa Kurdistanê de roleke gelek girîng lîstina xwe de roleke gelek girîng in. Yek ji wan malbata Bedirxaniye ye û Ebdurehman Bedirxan jî yek ji wan e ku xizmeta ferhenga Kurdî ya kultura Kurdî ya nivîskî kiriye. Ji ber vê hindê em hêja dibînin ku li ser bisekinin û derbarê jiyana wî de, derbarê nivîsên wî de û rojnama Kurdistanê de her ku bikaribin xwedî agahdarî bin û wî bi bîr bînin bi vê wesîleyê. Ebdurehman Bedirxan kurê Mîr Bedirxan e, Mîr Bedirxanê Cizîra Bota. Ew di 1868 de li ji diya xwe bûye. Hîn wexta yek salî ye bavê wî wefat dike Mîr Bedirxan. Li Stenbolê di destpêkê de li ew ê dixwîne li wê demê digotin Mektebê Sultanî yanî niha jê re dibêjin Galatasaray Lîsesî li wê derê dixwend li wê derê xwendiye ev ev em bêjin xwendegeh xusiyeta wê ew e ku bi Fransî em bêjin ders dixwînin li wir xwendekar hîn îro jî wisa ye. Piştî Mektebê Sultanî ya Galatasaraya îro diçe Mektebê Mülkiye digotin ku îro em bêjin ev fakulteya ku ilmê siyasetê hîn dike li Tirkiye jê re digotin mülkiye siyans polîtîk ku dibêjin çûye ew xwendiye û piştî ku wê fakulteyê em bêjin Mektebê Mülkiye diqedîne Demekî li ewê kar dike ew. Li Wezareta Perwerdeyê, Maarîf Nezaretî digotin wê demê jê re. Li wir demekê dixebite. Bi gotina wî ew bi xwe cîkî de behs dike ku dibêje şeş heft sal li wir xwendiye, li wir kar kiriye. Car Wê demê di sala 1898 de kekê wî, birayê wî mezin Mîqdad Mîdhat Bedirxan çûbû ewê, çûbû Misirê, Qahîreyê. Li wir Rojnama Kurdistan di wê salê de derxistibû. Rojnamekî bi kurdî û rojnama pêşîna kurdî ku gelek girîng e wek gaveka pêşîna rojnamevaniya kurdî û her wiha kultura nivîskiya kurdî ji wî alî de jî girîng e. Ev rojname li Qahîrê pênc hejmar derdikeve ji alî Miqdad Midhet Bedirxan tê derxistin. Lê piştî wî ji ber ku Sultan Ebdulhemîd û em bêjin îdara wî naxwazin û nahêlin ku ev rojname belav bibe. Bo nimûne hema piştî hejmara yekem berî ku hejmara dudiya derkeve Yani piştî hejmara yekem çend hefte derbaz nabin qedexe dikin wê belavkirina wê di nav bêjin erdê Osmaniya de belavkirina wê qedexe dikin. Û li ser wî jî em bêjin hin hin gef û hin tehdît û hin tiştê wisa çêdibin ku di dawî de Miqdad Midhat Bedirxan Mecbûr dibe Qahîreyê bi cî dihêle û vedigere Stenbolê. Wê demê, wê salê em bêjin, birayê wî piçûk Evdirehman Bedirxan îcar diçe ew ê. Dev ji wê karê xwe yê karmendî, memûrtî dev jê berdide û diçe Jenev ya jî Cenevreyê ku paytexta Swîsreyê, Îswîçreyê yanî. Diçe wê derê, wê demê li wir hin Kurdên din jî hebûn. Wek nimûne Doktor Evdullah Cewdet li wir bû, demekê Doktor Îshaq Sukûtiyê Diyarbekirî li wir bû, Hikmet Baban demekê li wir dimîne. Evdirehman Bedirxan jî ew jî wexta diçe wir bi wan re bêguman têkiliyê wî çêdibûn û meriv ji hin belgeya fêm dike ku têkiliyên wan gelek baş bûne bi hev re em bêjin hin xebat heta kirine. Li wir rojnama yanî dewam dike ku rojnama Kurdistanê derxe berdewam derdixe piştî hejmara pênca. Lê ji ber ku li derve ye û bi tenê ye bi serê xwe zehmetiyên wî hene. Em bifikirê îro em bêjin ya çend sal berê meriv wexta li derveyê Kurdistanê tiştekî kovarek rojnameyek derdixist. Belavkirina wê, mesrefa wê, xwendevanê wê yanî Tu bifikirî sedsal berê ew hîn zehmettir bû. Lê Evdirehman Bedirxan herwiha têkiliya wî bi Komela Îttihad û Tereqiyê re hebû ku wê demê muxalifê em bêjin Sultan Evdilhemîd bû, Evdilhemîdê Duyem. Îttihad û Tereqî, Komela Îttihad û Tereqî Yani di destpêkê de organîzasyonek, rêxistinek muxalif bû û azadîxwaz, talebên wan, daxwazên wan ên azadîxwaz hebûn. Loma ji miletên cihê cihê yên ku bindestê Împaratoriya Osmanî ne, xwendeyên wan, zanayên wan em bêjin gelek kesên aktîv ên siyasî di nav vê rêxistinê de cî digirtin ji ber ku dijî em bêjin îdareya Sultan Ebdulhemîd bû. Ebdurehman Bedirxan jî yek ji wan bû. Ew kurdê din ên ku min behs kirin Ebdullah Cewdet û Îshaq Sukûtî û Hîkmet Baban jî her bi vî hawî. Îcar wir wexta wê rojnameyê derdixe min wekî min got têkiliya wî û ew kesên kurdên din li wir baş bûn. Wan ji wî re alîkarî jî dikir û hem wek şexs em bêjin him jî wek Komela Îttihad û Tereqiyê ji wî re alîkarî dikirin. Yani ê ku alîkarî dikin Ebdullah Cevdet û Îshaq Sukûtî Îshaq Sukûtî û Hikmet Baban û ew him alîkariya wî dikin him jî wek em bêjin rojnama wî di Metbea Îttihad û Tereqiyê de çap dikin bo nimûne. Metbea Îttihad û Tereqî ya Ya li Cenevreyê. A Cenevreyê. Cenevreyê. Û paşê piştî demekê em bêjin li wir jî Sultan Ebdulhamîd Ebdulhamîd merivên wî wan teqîb dikin li wir jî wan rehet nahêlin bi wasita Ew ên xwe em bêjin temsîlkarên xwe, konsolosên xwe. Wir heta gilî gilî dibe em bêjin gilî dikin wan polîs wan digire îfada wan digire. Li wir jî dinêrin ku di bin tadayê de ne û îmkanên wan kêm in. Paşê hem Em bêjin Komela Îttihad û Tereqî ji wir ewa xwe diguherîne, cihê xwe diguherize diçe hin bajarên din ên Ewropî em bêjin wek Londonê û cihên din. Ebdurehman Bedirxan jî mecbûr dimîne wir ji wir diçe bajarên din û Rojnama Kurdistanê li wir derdixe. Ca berê ku here ji wir here em bêjin wir keçek bi navê Elizabeth van Muyden Ew ew keçik ji hev hez dikin. Keçik ji malbateke gelek em bêjin xurt û dewlemend a Swîsreyê bûye. Malbateke arîstokrat. Bavê wê wê demê muhendîs bûye û kalikê wê em bêjin bapîrê wê Ressamekî navdar bûye. Dixwazin bizewicin. Pêşî di sala 1933 de em bêjin nîşan dike keçikê. Lê wexta dixwazin em bêjin dixwaze mar bike bizewicin. Ewa xwe resmî çêkin em bêjin. Mare resmî çêkin. Ji ber hin ewraqên wî ji ber ku ew multecî bû li wir penahende bû, hin kêmasî hebûn di kaxizên wî de ya di belgeyên wî de jê re zehmetî derdixin. Belediye ji ewa wî destûr nade ku bizewicin. Belediya ya ya Swîsreyê. Heta ji ber ku keçik ji malbateke gelek navdar bû, gelek rojnameyên Swîsreyê wê demê behsa vê meseleyê dikin. Wê demê deran em bêjin kesek ji Rojhelatê ji Împaratoriya Osmanî û yekî Kurd. Keçikeke arîstokrata Swîsreyî re rojname ji xwe tu zanî her dem ji ew ê sansasyonê hez dikin. Li ser wan gelek tişta dinivîsînin. Prensekî Kurd hatiye vê derê, keçikek Swîsreyî ji filan malbatê dixwazin bizewicin û velhasil li ser wan gelek tiştên nivîsîn. Ji ber ku destûrê na nikare bigire nadinê ew mecbûr dimîne diçe bajarekî piçûk ê a Fransayê nêzî sînorê Swîsreyê diçe li wir demekî dimîne. Zêde dirêj nekim di sala 1904 de li wir mar xwe resmî dibirin yanî keçikê mar dike û dizewicin heta di ewa wan de di belga Zewaca wan de yanî wek dibêjin eqda marê de şahidê yek ji şahidên çend şahid hene yek ji wan Doktor Abdullah Cewdet e. Cewdet e şahidê wî dibe. Car wekî min got yanî piştî demekê mecbûr dimîne ji wir diçe Londrayê ji Londrayê demek dimîne paşê diçe Folkestonê dîsa vedigere çend cara cî diguhere lê her Bi înad û bi em bêjin sebat dixwaze rojname xwe bidomîne û didomîne jî. Di vê navê de hin nivîsên wî yên din jî derdikevin. Em bêjin di rojnameyên Ermeniya de hin tiştên wî, hin nivîsên wî derdikevin. Sultan ew dewr jî dewra Sultan Sultan Hemîd û qetlîama Ermeniya jî berî wê yan Qetlîama Ermeniya çend car çêbûye yek ji wan em bêjin di salên 1900 1890 de em bêjin salên nodî de nodî de çêbûye îcar wê demê Sultan Ebdulhemîd alayên Hemîdiye çêkiribûn. Ebdurehman Bedirxan hem di Rojnama Kurdistanê de hem jî wek yani broşurek jî li ser wê meseleyê derdixe bi navê broşura wî di sala 1900 de çap bûye bi navê Kurdistan Qiyamî yani raperîna Kurdistanê ya jî serhildana Kurdistanê lê herçiqas navê wî wisa be jî zêdetir ev broşur behsa têkiliyên Kurda û Ermeniya dike û Li ser wê disekine ku Kurd divê neheqî li Ermeniyan nekin, Sultan Ebdulhemîd wan teşwîq dike, wan dijî Ermeniya dixwaze bi kar bîne û rexne li wan digire. Her wiha di Rojnama Kurdistanê de jî gelek li ser vê meselê dinivîsîne, di gelek hejmara de behsa vê meseleyê dike. Ma ne wek ku dibêje îro Ermeniya bikujin sibê wê dor were Kurda jî. Rast e hîn wê demê yani gelek bi rastî gelek tiştek balkêş e ku di wê meselê de Ebdurehman Bedirxan yani pêşiya xwe dîtiye. Mesela ew hin tiştên ku behs dike piştî demekê em bêjin di dema şerê yekem ê şerê cîhanê ê yekemê de Ew tiştane bi rastî çêdibin yanî dibêje mesela eynen dibêje eger heta nimûneyekî dide ji Kurda re dibêje çima hûn hûn Şêx Ubeydullahê Nehrî ji xwe re nimûne nagrin her wekî tê zanîn wexta Şêx Ubeydullahê Nehrî de Dîsa li gora Ebdurehman Bedirxan, Sultan Ebdulhemîd wan teşwîq dike ku dijî Ermeniya em bêjin ew bikin teada li wan bikin yan qetlîama çêkin. Şêx Ubeydulah Nehrî gelek navdarên em bêjin serek eşîr û malmezinên Kurda, serekên Kurda dicivîne. Ji wan re dibêje ku yan hîn wê demê em bêjin berî 1880 erê dibêje eger îro em Ermeniya qir bikin sibê wê hinekên din me jî qir bikin. Yanî tiştek balkêş e ku em bêjin şêxekî vî tiştî wê demê dibîne. Ebdurehman Bedirxan jî ji Kurda re dibê dibê çima hûn ji xwe re Wî nimûne nagirin Şêx Ubeydullahê Nehrî wisa gotiye û bi dûr û dirêjahî ser wê meselê mesela Ermeniya disekine û dibêje Kurd divê di vê meselê de em bêjin diqet bin heta dibêje ne ku Kurd divê wan bikujin Divê hûn divê bi wan re îtifaq çêkin û dijî Sultan Ebdulhemîd em bêjin şer bikin û mücadele bikin yan jî. Piştî demekê heta yani heta heta bi qasî ku em dizanin ev rojnama ku ew derdixe Me got ji hejmara şeşa şûn de derdixe. Heta hejmara 31 em dizanin ku ev rojname derketiye. Hejmara 31 jî îro di destê me de heye lê. Gelo tenê 31 hejmar e ya piştê wê ji derketiye? Bi rastî ew ronî nine, ronak em baş nizanin ku piştê wê derketiye ya ne lê 31 hejmar di destê me de heye. 1902 de ew derketiye. A dawî. A dawî a em dawî a ku em em wek dawî nas dikin. Piştî ku min got yani di sala 1904 de dizewice Di sala 1950 de Sultan Abdulhamîd wî efû dike. Yanî efû derdixe ku ew dikare vegere Stenbolê, ew jî vedigere tevî em bêjin xanima xwe û keça xwe, keça xwe keça wî wê çaxê hîn piçûk e, şeş mehî ye li gor ku dibêjin. Vedigere tê Stenbolê. Keça wî ya ku te nivîsandiye Leyla. Navê wê Leyla belê. Keça wî ya mezin du keçên wî ne, du kurên wî ne. Ev keça wî ya mezin e. Di sala 1950 de vedigere Stenbolê lê piştî demekê di sala di adara sala 1906 de li Stenbolê li Li alî Üsküdarê em bêjin li alî Anadolê serekê belediye Ridwan Paşa hebûye wê çaxê. Navbeyna Ridwan Paşa û Evdirezaq Bedirxan ji ber hin sebeba ne baş bûye, nava wan xerab bûye. Heta carekî em bêjin xiracirekî derdikeve, şerekî nav wan de derdikeve. Hin merivên ew ê birîndar dibin. Merivên Ebdurezaq Bedirxan. Paşê ew jî hêrs dibe, diçe hin merivên wî digire tîne. Netîce ev em bêjin nexweşî, ev şerê nav wan digihîje wê dereceyê ku Ridwan Paşa tê kuştin. Tê kuştin ev ya ji alî çend Kurda ve hatiye kuştin yani bi xas ku meriv ji wa belgeya fêm dike. Car ji ber vî tiştî ew Kurdên ku em bêjin wek kujerê vê vî kesî hatine naskirin ew tên girtin û polîs tehqîqat dike. Netîcê de dibêjin Ebdurezaq Bedirxan û Apê Elî Şamîl. Pardon, erê apê wî. Apê wî Elî Şamîl Paşa. Ew ji wê çaxê qumandanê mintiqa Üsküdarê ye. Wan sûcdar dibînin û ca ne tenê wan Sultan Ebdulhemîd fermanek derdixe çiqas Bedirxanî hene hemû ya digirin. Yani hemû mêrên wan heta Heta zarokên wan jî, zarokên em bêjin mêr yanî wana hemûya digirin. Îca ne tenê Bedirxaniya jî bi wê jî nasekinin. Gelek Kurdên ku hema bêjin silavekî dabe wan ya merivatiyek wan ya heta xizmetkarên wan, dergevanên wan, heta ê ku mesela carinan bêjin ya fotorafekî wan li mala wan hatibe girtin û û ne tenê Kurd jî yên Tirk, yên hinek Rûm, hinek em bêjin yê ku ne Kurd in jî dîsa bi awakî hema têkiliyek wan bi Bedirxaniyan re hebe, hemûya digirin û wana surgun dikin. Yani mesela di kitêba te de xwend yekê ew Leon Beg dibe ku cîranê Ebdurezaq e. Cîranê wî be têkiliyek wî hebûye. Yekî din ê Hesen Fuad dibe ku rismê wî li mala Ebdurezaq Bedirxan dîne gotine vî jî bibin. Baya piçekî çikê tîne ber me ev darbeyên ku Tirkiyeyê çêbûn ê ku têkilî eynî wiha eynî sîstem. Ev yanî wisa bi qas ku tê fêmkirin ji xwe Ebdulhemîd bi ewê tê naskirin yanî însanekî bi weswese û bi ewham bû bi tirs bû yanî zû ew dibû hema tiştekî piçûk dibû mesela ditirsiya ji ber wê teda û despotîzmekî şidan xurt hebû. Îca dibên jê çavê tirsiya gotiye yani hineka jê re gotine gotine vana binêr serekê belediye kuştibin sibê kî zane wê çi bikin. Ji ber wî tirsiya gotiye vana dikarin tişxalekî dijî min bikin hemûyan digirin dişînin. Wekî min got ne tenê Kurda ye ku têkiliya wan bi wan re jî hebûye ya merivatiya wan jî hebe ew jî girtine şandine heta Kamran Bedirxan di nivîsek xwe de behs dike ku wê çaxê hîn zarokek bûye yanî belkî neh salî ya tiştekî wisa heşt neh salî tiştek wisa bûye. Wî û kekê xwe Celadet Bedirxan û Sureyya Bedirxan wê demê li li ewê xwendiye Galatasaray dîsa gava din me behs kir. Li wir divê me dixwend rojkî welhasil mesele dirêj ez dirêj nekim polîs tê ji mektebê wan digire wan zarokane digire. Wî û ewî, wî û Celadet û merivê wan ên din çend hebên din pismamê wan filan hene. Wan hemûya digirin dibin yanî behs dike ku çawa ew zarok hatine girtin. Herweha di em bêjin malên li malên wan jinên ku mane tenê jin tenê mane mesela dora xaniya wan digirin polîs nahêle ku ewana derkevin ji mala xwe heta herin em bêjin ji xwe re tiştek bikirin yanî tealekî wisa nedîtî li ser wan çêdibe û Jina wî Elîzabeth jî tevî ji ber ku wê demê ew îca ziman jî hîn nizane nû ye, hîn tenê ye, ew keça xwe tenê dimînin, li ortê dimînin. Wan jî têkiliya wan jî ji derve tê birîn û nahêlin herin ji xwe re. Heta cîkî de dibêje dibêje yanî hûn qe nebe ez ji xwe re herim bi perê xwe tiştek bikirim ya ya em birçî birçî dimînin û Xeber ji bavê xwe re dişîne, bavê wê enteresan e ji Swîsreyê lê dide tê lê dixe tê ew ê tê Stenbolê. Dixwaze wê bibîne destpêkê de polîs di destpêkê de nahêle naxwaze bihêle ku bibîne jî yanî. Paşê diçe konsolosxaneyê wê çayê konsolosê Swîsreyê li Stenbolê tune be bi wasita Konsolosxana Fransî ew dike. Netîce wê dibîne û gelek em bêjin serê xwe diêşîne heta ku Çunkî dibêjin meqamên resmî polîsî re dibêje ev ji ber ku wetandaşa ne tamê Osmaniya ye îcar welhasil nahêlin paşê mecbûr dimînin ji ber ku ewa yanî wisa mesele digihîje meclisa Swîsreyê li ser wê meselê disekine ji ber bavê wî malbata wan tê naskirin. Herwiha wisa dikin Çapemenî ji ser nanivîse wextê. Çapemenî gelek li ser dinivîsîne. Bi Fransayê re, bi dewleta Fransayê re têkilî datin, bi Almana re. Mecbûr dimînin ew ji ber ku dewletên derve ji li ser disekinin, mecbûr dimînin keça xwe digire, dihêlin ku keça xwe bigire here ew ê, yanî here Swîsreyê. Car ê ku surgun kirine Ebdurehman wana jî, wan jî beşek mezin dişînin ew wê caxê digotin Trablusgarb, îro Lîbyayê yanî. Dişînin wê derê zîndanekî wan ê navdar heye dixin wê derê, dixin hucreya û îzole dibin ji derve têkiliyên wan ji derve re namînin. Ev ew di lîsteyek di wir de min dî ew 97 kes, 39 kes ev ew grûb in yanî. Ew na, ew Ew na. ew ew wana şandine cihên cihên cihê Cihê cihê. cihê. Ewan derveyê wan ê ku ez behs dikim. Ez ne xelet bim 18 kes ez dibêm qe ji ji Bedirxaniya şandine ew ê şandina Trablus Trablus Xerbê. Îcar Ebdurehman û Miqdad Bedirhan jî Bedirxan jî di nav wan de ne Xelîl Ramî û Elî Şamîl e Ebdurezaq e. Îcar wana wir dimînin heta Di wan şertên zehmet de dimînin heta ku meşrûtiyeta duyem di sala 1980 de îlan dibe. Wan wir em bêjin wisa dikin ku nahêlin mesela namekî ji kesî re bişînin ya nameyên ku ji wan re tên nadin heta raporekî polîsa heye dibêje jina wî jê re xeyn name şandiye. Jina Abdurrahman Bedirxan. Jina Abdurrahman Bedirxan îca raporek polîsê dibê gelek tiştê baradayî ji hev re dinivîsînin. Tenê bira pirsa hevdu bikin halê te çawa ye baş î nebaş î wekî din ew tiştê bê lizûm bira ji hev re nenivîsînin. Yanî polîs dixwaze yanî çawa ew dixwazin bira wisa ji hev re binivîsînin. Lê wan yanî nameyên ku em bêjin Ebdurehman Bedirxan binivîse jî nahêlin ku bişînin. Netîce Lê sadî çend nameyê wî hene ji bo keça xwe şandiye ji wir şandiye. Lê ew piştî ew ye. Piştî ku min got ya meşrûtiyet êdî îlan dibe. Ji xwe sal 1908 dawiya salê de wan ef derdikeve ji bo her em bêjin hemû mehkûmên siyasî derdikeve. Ew jî dikevin ber efûyê lê tenê ji wan Ebdurezaq û Elî Şamîl ef nabin. Wan na wan ber nadin yanî. Dibêjin ji ber ku evana ne siyasî ne evana qatil in ya em bêjin teşwîqkarê qetlê ne wisa dibêjin. Wan ber nadin lê ên din efû dibin. Û Ebdurehman Bedirxan wê demê ji keça xwe re name dinivîsîne. Ew du nameyên wî enteresan in. Di wan de behsa ewa xwe dike çi em bêjin bi çi hawî hatiye girtin û çi tehde lê bûye. Xîtabî keça xwe dike, jê re îzeh dike. Bi saya wan namê em halê wan baştir em bêjin dizanin, nas dikin, jê haydar dibin. Ew te got 1980 wexta ef derdikeve. Min di tê di wê kitêba rojnamegerî de jê dê de ji me nivîsand di Şaxve Kurdistan de tiştek ser wan derdikeve. Ya Şaxve Kurdistan ew pîroz dike divê ew tiştekî em wan pîroz dikin ku piştî mücadela xwe hatin girtin û ana hatine berdan û vegerin em hêvî dikin ku gavek zû bên û filan behsa wê dikin. Gava din min ji bîr kir bêjim yanî her wiha wexta ku Ew kuştina di dema kuştina Ridwan Paşayê de jî dîsa rojnameyên Fransî, Swîsreyî gelek li ser wan dinivîsînin. Li ser Ebdurehman Bedirxan û kuştina Ridwan Paşa wê meselê dinivîsîn. Mesela rojnama Tribune û Temps, Matin, Figaro, Echo de Paris, Le Vent Herald gelek rojnameyên Swîsreyî bi taybetî Li ser wan mesela dinivîsînin behsa wî dikin, behsa Elîzabetê dikin. Îcar piştî ku vedigere ew li Stenbolê di sala 1910 10 11 de li wir li Stenbolê ew kekî vedibe. Xwendegehekî em bêjin dibistanekî Kurdî vedibe. Wek xisûsî tiştekî yanî vedibe. Li gor hin çavkaniya ew li wir dibe müdür û heta dibêjin alîkarî jî kiriye. Hin çavkanî behs dikin dibêjin alîkariya maddî yanî pere alîkarî kiriye. Lê di wir de tiştek enteresan gelek balkêş heye ku wê demê me behsa Hikmet Baban kiribû birê wî birê wî İsmail Heqî Baban ew jî merivekî İttihad û Tereqiyê bû yek ji berpirsyarên İttihad û Tereqiyê bû. Yekî siyasiyekî navdar û bi di rojnama de bi nivîsîn xwe yên polemîk û yên siyasî dihat naskirin. Yek ji em bêjin kadroyên Îttihad û Tereqiyê bû. A gelek enteresan ew e ku wî em bêjin ew di sala 1911 de dibe ew dibe wezîrê perwerdeyê, wezîrê maarîfê. Lê ew enteresan e ku Evdirehman İsmail Hakkı Baban digel ku bi Îttihad Tereqiyê re wê demê di hin rojnameyên Kurda de mesela heta di Hetawî Kurd de, di Rojî Kurd de li ser Kurda li ser zimanê Kurdî bi taybetî hin nivîsên wî gelek balkêş hene ku dibêje Kurd divê bi zimanê xwe bixwînin û perwerde bi zimanê xwe bibînin girîngiya li ser girîngiya ziman disekine. Min berê ji got yani Îttihad û Tereqî berî 1980 berî îlanbûna meşrûtiyetê rêxistinek muxalîf bû û pêş hin tişt daxwazin wê yên pêşverû demokratîk hebûn. Lê piştî ku yanî gelek Kurdên naskirî em bêjin naskirî ên xwende jî bi wan re bûn. Lê piştî ku hat ser îqtidarê ser hukmê Hêdî hêdî ew em bêjin tandensa nasyonalîsta regezperesta heta bi awakî a tirkçîtiyê a turancîtiyê hêdî hêdî bû hakim. Îcar ên xwendeyên ya zanayên ya kesên navdarên ya em bêjin aktîvîstên kurd ne tenê kurda ên miletên bindestên din Ji wan hêdî dî dûr ketin. Kurd jî em bêjin Seyid Ebdulqadir e, Ebdullah Cewdet e ya gelek Kurdên din ji wan dûr ketin. Lê ew İsmail Heqî hîn jî bi wan re bû û ew bû wezîrê wekî min got demek kurt bû wezîrê perwerdeyê. Lê digel ku bi wan re bû ew enteresan e ku di wan nivîsa de gelek bi awakî eşkere ew ê Kurda diparêze. Yanî xuya ye hin tiştê wî wek wan nebûne. Car ewî pir zû jî piştî demek pir kurt wefat kiriye. Yanî zêde nejiyaye. Demek çend meh yanî bûye wezîrê perwerdeyê. A ez dixwazim bêjim a tiştekî girîng balkêş. Tam di wê demê dema ku ew wezîr bûye di nav belgeyên wî de ez rast hatim ku Wezareta Perwerdeyê ji hin xwendegehan re hin dibistanan re alîkarî kiriye. Yek ji wan jî Kurd Meşrût Kurd Meşrûtiyet Mektebî bi wî navî ew kirine. Em bêjin Dibistana Kurdî ya wê demê. Erê behsa ewî dike divê mesela wê demê 1900 quruş alîkarî kiriye yanî. Erê. Wê demê. A girîng yanî em bêjin belku cara yekem û cara dawîn bi qasê ku ez dizanim. Dewleta Osmanî û di her wexta Tirkiye de jî wisa. Tu car mesela bi awakî resmî xwendekeke kurdî re alîkarî bike. Ne ku alîkarî bike ji xwe yekcar qebûl nakin. Lê yanî xuya tesîra Îsmaîl Heqî Babanzade hebûye ku alîkarî ji wê xwendegehê re ji wê mektebê re ji kiriye. Ew tiştekî girîng e, balkêş e ji ber ku di wê demê de em bêjin her di sala di sala yan çend sal berê wê di sala 1906 de Sultan Ebdulhemîd kitêbên Kurdî qedexe kiribûn. Bo nimûne kitêbek ferhengek em bêjin ferhengekê ku Yusuf Ziyadîn Paşa li ew ew bi xwe qeymeqamê Motka bû. Li wir digel ku ew bi xwe ne Kurd bû lê balkêş e ku wî ferhengekî bi Kurdî Erebî amade kiribû. Û bi destûr, bi ruxset yanî amade kiribû lê di sala hezar ew ew di sala 1894 de derketibû. Lê di sala 1906 de Sultan Ebdulhemîd bi fermana wî em bêjin ev ferheng û alfabeya Arnawuda, Albana yanî qedexe dikin. Yanî bi qas ku ez zanim cara pêşîn kitêbên kurdî qedexe bûbûn. Berê wê Rojnama Kurdistanê hatibû qedexekirin. Lê ferqa wê Rojnama Kurdistanê ji ber em bêjin naveroka xwe ya siyasî û muxalif hatibû qedexekirin. Ne ji ber kurd kurdîbûnê, ne ji ber ziman. Lê ev ferheng ji ber ku kurdî ye hatibû qedexekirin. Îcar di wan sala de dîsa hin Belgeyên Osmaniya de em bêjin ên ku berpirsyarên dewletê nivsandine ji wan tê fêmkirin ji hev re nivsandine dibêje ew e dibêje ev em bêjin weşandina çapbûna kitêbên Kurdî yekcar dijî polîtîka me ye zirarê dewletê têde ye û Ne tenê em bêjin çapbûn, weşandina wan, belavkirina wan qedexe ye, divê li dikana, li kitêb, ba kitêbfiroşa em bêjin eger bên girtin jî divên bên îmhakirin. Tiştek gelek balkêş e ku wê demê yanî kurdî hatiye qedexekirin lê digel wî jî piştî çend salan em bêjin wezîrê perwerdeyê min xwest bala yanî te bikişînim ser wê meseleyê ku wê demê de em bêjin Ev qedexebûn heye lê ew jî alîkariya xwendegehên kurdî dike. Ê baş e ew dibistan jî her wê wextê tê qedexekirin. Dibistan çi bi serê dibistanê de tê? Dibistan piştî wê demekî piş demekî pir kurt derbaz nabe ew hin hin nivîskarê kurda behs dikin ku teda li ew ê dikin. Teda li berpirsyarên wan dikin û mecbûr dibin mecbûr dibin digirin yanî tê tê girtin. Ez ji bîr nekim mesela ew ê de min xwest bêjim. Mesela gava din wexta min got ku Rojnama Kurdistanê me got hat qedexekirin. Îcar li ser wê jî pir sekinî bûn, pir tirsiya bûn. Mesela ew keke çend rapor hene. Yek yek ji wan dibêje ew hecî hecacên ku diçin hecê, kurdên ku diçin hecê Ji Kurdistanê wexta vegerin, em bêjin diçin wexta vegerin ji Swêş Swêşê ya li ji Iskenderiyê wexta derbas dibin dikarin ji ber ku rojname demekî li Misirê li Qahîrê derketibû wir dikarin rojnama Kurdistanê bidin wan û bi xwe re bînin Kurdistanê. Loma divê wexta ew hatin hecac hacî yanî hatin Wan pir bi dîqet kontrol bikin. Îca tirsekî wisa yanî divê Rojnama Kurdistanê wê bi xwe re hecî bînin belav bikin li Kurdistanê. Ew alîkî de. Alîkî de jî li Kurdistanê jî em dizanin ku ev rojname gihîştiye Kurdistanê. Yanî em pir agahdariya me ya zêdetir e lê ji hin hejmarên Kurdistanê meriv fêm dike behs dike ku Rojnama Kurdistan gihîştiye Kurdistanê. Bo nimûne xwendevanek bi navê Bi kurt nivîsandine şe mîm yanî şe me ji Diyarbekirê ji eşrafekî ji eşrafên Diyarbekirê dinivîsîne dibêje rojnama we gihîşt destê me em pir pêkê xweş bû me ew kir xwend û filan bêvan lê dibêje berpirsyarên dewletê nahêlin em bixwînin kî bigirin ê ku di destê wî de bibînin ya bawî bibînin wî dixin hepsê û îşkence lê dikin ji wir meriv fêm dike ku yanî Pir kêm be jî heta Kurdistanê hatiye gihîştiye. Heta cîkî de behs Ebdurehman Bedirxan behs dike dibêje dibêje yekî yek ji xwendevana yanî ji min re nizam 200 200 quruşe tiştekî alîkarî şandiye. Yanî têkiliyek wan ê em bêjin zeîf bibe jî bi Kurdistanê re jî tiştek wisa çêbûye. Ez ji bîr nekim dîsa di mesela ew ê de di wa surgunên ku me behs kir di dema kuştina Ridvan Paşa de me got gelek kes hin hin çavkanî heta behsa bi hezaran kes dikin lê bi hezaran nebe jî em dizanin ku bi sedan kes hatiye surgunkirin. Min ji belgeyên Osmanî 178 kes min tespît kirin. Di nav wan de ew jî heye bavê Simko İsmail Axa Şikak Mihemed Mihemed berê ew ew jî wê demê ji ber ew ê hatibû kurekî wî hatibû kuştin ji alî Îraniya dewleta Îran hikûmeta Îraniya em bêjin berpirsyarên Îraniya hin çavkanî behs dikin ku dibêjin ew hatibû Stenbolê da ku ji sultan alîkarî bixwaze dijî dijî wan here em bêjin şer bike ya mücadele bike wê demê ew mesele çêdibe wan jî digirin ew sê merivên wî yanî tên girtin Û kurdên ku tên girtin jî piranî ji kurdên Wanê, Hekariyê, nêzî sînor zêdetir kurdên wê mintiqê ne. Yanî 178 kes ê ku ez zanim navê wan heye û di nav wan de yanî ji paşa bigire em bêjin ji heta hemal û polîs û memûr û her cûre em bêjin kes însan hene di wê ewê de. Di wê girtin û surgunkirinê de. Di nav yani ez va parantezekê vekim. Tayfun ev mamosta ev malbata Bedirxanî ya mesela li Îstenbolê xuya ye Sultan Hemîd pir jê tirsiya. Yani gelo hukmek wan bi rastî hukmek wan mezin hebû wê wextê yani. Dikarîbûna bibana îqtîdar. Tiştekî wiha meriv dikare îqtîdar belku ji ber ku hemû Bedirxanî hatine Îstenbolê û li gelek cihê derên em bêjin mezin bi cî bûne. Erê yanî ew carkî. Çîka Osmanî ji meriv dike pir anî Bedirxanî, Bedirxanî zade Bedirxanî û nizam kontrol bikin, dîqet bikin. Erê ew di nav bürokrasiya eskerî û sivîl de gelek kesên em bêjin Bedirxanî hebûn yanî ew kitêba li ser Bedirxaniya wûn ji min îşaret kiribû. Bêjin heft kes ji wan paşa ne mesela yanî. Ja gelek wekî min got yanî kesên ku îdare dikirin di mewqeyên cihê cihê de cihê cihê de cihê wan hebû em giraniyek wan hebû ew yek û çend car mesela teşebus kiribûn ku herin Kurdistanê mesela yanî berî 1900 hîn carekê em bêjin çend bira ji wan Emîn Elî Bedirxan û Çend birayên xwe dixwazin herin Kurdistanê, dixwazin tevgerekî, serhildanek, tiştek wisa xuya ye, yanî fikrê wan ê wisa îhtimala mezin heye. Diçin bi bi ew ê keştiyê, bi vapûrê diçin heta Samsunê ji wir li ser deryayê reş em bêjin dixwazin herin wan gilîkî dibe ya em bêjin ewkekî dibe çi dibêjin îxbarekî dibe. Wan digirin û tînin li Stenbolê dixin hepsê filan. Yanî dixwazim bêjim tiştê wisa hebûn yek a dudiya li Stenbolê wê demê gelek Kurd hebûn. Ên hemal bêje, ê karker, ê ku yanî civateke Kurd li wir hebû. Tesîra Bedirxanê li ser wan jî hebû. Ebdulhamîd jî yekî bi qasî ku em bêjin belge behs dikin însanekî bi weswese û bi ewham bû. Tirs ditirsê hema tiştek piçûk dibû. Xwest cîda ew bike, bitemirîne, bifetisîne. Ji ber wê wexta ew mesele çêdibe ditirse û dibê hanî dikarin dijî min tiştekî çêbikin. Ji tirsa xwe wana digire û dişîne yanî meriv dikare wisa bêje bi kurtî eger yek ji sebebên wan. Eger em dîsa vegerin ser Ebdurehman Bedirxan û Rojnama Kurdistan. Mesela di wir de Ebdurehman Bedirxan di Rojnama Kurdistan de behsa du kesên biyanî jî dike. Ji melê Kurda dibêje. Rast e, rast e. Ew wexta ew wexta li Stenbol li Ewropayê bûye bi Hugo Makas û Martin Hartmann. Martin Hartmann ew du kesên em bêjin oryantalîst ya li ser ew ê şerqê kar dikirin, rojava rojhelatê kar dikirin. Têkilî wan bi wan re çêbûna û heta behs dike dibê rojnama min dixwendin û wek nimûne ji Kurda re dibê dibê binêre ew du kesên Ewropî ne em bêjin Kurdistanê dixwînin lê wek bêje hûn xwedî dernakim ji wan şer bi wê manayê tiştek dibêje. Îcar ev wexta hîn em bêjin li Stenbolê Ebdurehman Bedirxan wexta şer derdikeve şerê şerê cîhanê yekem. Di dema şer de dibe ew ew berê wê ez bîr nekim di ewê de jî cî digire yanî di dema Kurd Neşrî Mearîf Cemiyetî de jî ew dîsa xebata wî heye. Wê jî wê navê de em ji bîr nekin. Paşê di dema şer de dibe ew dibe muteserifê Büyükada. Büyükada tu zanî li Stenbolê ye. Wir dibe muteserif. Muteserif yanê Muteserif û îdarecî em bêjin ê ku wê ew ê îdare dike. Mesela qeymeqam em bêjin walî li wîlayetê ye. Eger sancaq bûya muteserif îdare dikir. Wek qeymeqam ya walî tu dikarî di nav wan de tiştekî. Li Büyük Adayê muteserriftî dike lê ber bi dawiya şer em bêjin sala 1919 de wî ew dikin wek sürgün teqrîben wî digirin dişînin Aydinê wek muteserrifê Aydinê. Aydin wê demê senceqek bû girêdayî Îzmîrê bû wîlayet Îzmîr bû. Wî dişînin wê derê Ew tam di wê wextê de wext ew eger xelet di bîra min de neba nemabe 25 Gulanê sal 1919 de diçe ew ê diçe Aydinê û ez ji bîr nekim yanî wî paşê ew dema ku li Aydinê bûye çi roj bi roj çi bûye çi qewimiye wek raporekî bi teferuat nivîsandiye bi Fransî. Wir yanî bi teferuat behs dike, roja pêşîn çûye, piştî wê çi bûye, ew hedîseyên ku li wir wê demê bûne behsa wan dike. Wexta ew li wir e hîn roja dudiya ya sisiya ye Yunanî, Grek em bêjin Rûm yanî Grek ew digirin. Aydinê teslîm îşgal dikin, digirin da erê digirin yanî wê dixin destê xwe. Jar ew dikevin bin hukma wan. Ew jî wê derê muteserrif e. Bi wan re mecbûr têkiliya wan çêdibe. Ji ji merkezê ji Stenbolê jê re dibêjin ew nekin yanî dijî wan tişt nekin, dengê xwe nekin wan çunkî tirsa wan ew e ku wê çaxê li gor peymana ew ê em bêjin peymana ku navbêne Osmaniya û Ewropiya de çêbûbû eger li wir cîkî li li ser erdê Osmaniya Piştî şer yani ji ber ku teslîm kir, teslîm bûn Osmanî ya ji zora wan çû em bêjin. Dibêjin eger li cîkî li herêmekî teşxelekî tiştekî derkeve heqê me heye ku em dest deynin ser. Ji ber wê hikûmeta merkezî em bêjin wezîr jê re xeber dişînin dibênin ew nekin teşxelekî bira dernekeve bi dîqet bin. Lê wê çaxê hêdî hêdî ew Em bêjin Quwayê Millîye dibêjin ya Kemalîst yanî ew jî hêdî hêdî organîze dibin. Wir dijî wê çayê li wê mintiqê yanî îro meriv nizane lê Yunan Rum gelek bûn yanî. Mesela di dest di destpêka sedsala bîsta de li Îzmîrê yanî hin îstatîstîk hene dibê nîvê nifûsê li Îzmîrê Rum bû yanî. Ne ya jî xeyrî muslîm bû, ne musliman bû yanî. Yanî îro mesela qet kesek nemaye. Yanî berî sedsalê em bêjin nîvê nifûsê Îzmîrê li gor wê meriv dikare yanî texmîn bike ku Rum li wê mintiqê gelek bûn. Car ev Quwayê Milliye ya ev tevgera Kemalîst e li dijî wan tabî ew dike. Em bêjin ew hin hin çeteyên wan hene. Yörük, Elî, çi zanim hin kesên navdar hene, wana dijî wan qetlîama çêdikin. Rum jî tabî Yunan jî bi em bêjin destpêkê de wan dera îşgal dikin lê zêde najo demekî kurt li wir dimînin paşê vedikişin mecbûr dimînin. Yani tiştê ku mesela Ebdurehman Bedirxan eleqedar dike wê demê ew li wir muteserrif e îcar muxatabê Qumandanê eskeriyên Yunaniya ew e. Tiştek din ê balkêş heye ku wê eynî di wa roja de di wê demê de waliyê Îzmîrê jî Kurdek e. Ew jî pismam dibên pismam apê ew î apê Şerîf Paşa. Ew jî waliyê Îzmîrê ye û Evdirehman Bedirxan piştî demekê wî digirin. Di meha Hezîranê de Yunanî wexta vedikişin hin kesa digirin yek ji wan jî ew e. Yek ji wan jî Ebdurehman Bedre ji wek em bêjin muteserrif berpirsyarê wê senceqê wî digirin dixin hepsê dibin Îzmîrê dixin hepsê. Behsa wa mesela dike. Osmanlî wî digirin ya Yunanî? Yunanî Yunanî wî digirin. Yunanî Ebdurehman Bedirxan digirin. Wî digirin sawcî, hakim, em bêjin ew berpirsyarên bürokratên. Ên Aydinê digirin, wî jî digirin. Ew her çiqas zêde tiştek dijî wan nekiribe jî tabî ew kiriye jî mecbûrî em ji ber ku berpirsyarê wê derê xuya hin tişt xwestiye hin tişta bike lê ew mezin dikin dibêjin mesela Ji wê ji wî tê xwestin ku yanî merkez jê dixwaze ku ew belavokeke belav bike da ku xelk aşt bibe, sakin bibe, raperînek ya serlêdanek tiştek çênebe. Ew belavokekî mesela belav dike lê Yunan dibêjin te belavok belav kir tu dixwazî dijî me xelkê ew bikî. Te halûk li eslê xwe de ne wisa ye. Netîce wî jî digirin û piştî li gor ku di wê rapora xwe bi fransizî de dinivîse dibêje piştî ez dibê qet xelet nebim piştî piştî 25 roja wî berdidin. Bi texmîna min yan tesîra ew jî heye her çiqas ew behs nake lê ew İzzet Paşayê ku min behs kir yanî li walî bû li ewê li İzmîrê tesîra wî jî heye. Piştî wî vedigere Stenbolê piştî ku tê berdanê. Wek wexta wê piştî vedigere Îstenbolê. Li Îstenbolê tam di wê demê de malbata Bedixanê komeleyek wan heye. Belê. Mesela di wir de cî digire nagire rola wê Erê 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 wir cî digire ji xwe piştî ku vedigere di wê komelê de komela ku te ji behs kir komela malbata Bedirxaniya wê demê ew ji bo ewê dixebitin wek malbat dixwazin ji Dewletên Ewropî daxwaza ew ê dikin. Cizîra Botan em bêjin em mîrên, prensên Cizîra Botan in eslê em bêjin wê derê kalikê bavê me bû. Em dixwazin ev der bi gotina wan ji em bêjin otonomiya Kurdistan ya Kurdistana otonomî re ve bê girêdan û ew wek erdê bavê kalê bav û kalê me teslîmê me bibe. Ji bo wê hin xebata dikin. Ebdurehman Bedirxan ji ber ku Fransî dizane ew Celadet Carna Kamran jî di wan nivîsên ew wan qerarên ku wan ew digirin werdigerînin em bêjin Fransî û carna heta dibin didin biyaniya Xebatek wan wisa heye yani heta wê demê xebatek wî ya ew heye xebatek wî ya em bêjin kurdîtî û ji bo kurdîtî. Lê piştî wê meselê êdî wexta kemalîst hakim dibe. Ew piştî wê çi bi serî de tê paşê mesela paşna wî jî tê guhertin zarokî wî çi dibin eger em werin wê derê. Belê yani piştî ku kemalîst êdî tên ser hukm em bêjin hikûmet dikeve destê wan îdare dikeve destê wan. Tade Kurdî tê qedexekirin, Kurd sirgûn dibin, hinek tên kuştin, hinek em bêjin direvin. Ew jî wek soran dibên kiz dibe, dengê wî sist dibe êdî bêdeng dimîne yanî nikare êdî ew kekî bike. Di wê navê de tiştek din jî hin çavkanî behs dikin ku dibêjin di sala 1900 û hinek dibêjin 20 hinek dibêjin 21 de çûye ew ê çûye Beyrûdê ku bi Fransiya re li ser mesela Kurda bipeyive. Yanî agahdariyek wisa heye. Paşê piştî dema Cumhuriyetê em bêjin deng jê dernayê dî. Û piştî demekê dibêjin yanî merivên wî ên ku em bêjin ez bi yekî re peyivîm nebiyek wî yanî ew wî behs dikir digo cî êdî ew dibe zehmetiya berê tabî rewşa wan baş bû zehmetiya ekonomîk dikişîne zehmetî em bêjin dikişîne Xanima wî wê demê Elîzabeth ew dike, diçe ez dibêjim xey Arnavut Arnavutköy Amerîkan Kolejî cîkî wisa de ew dide dersê piyanoyê dide, dersê muzîkê dide da ku alîkariya malbat yanî alîkariya malê bike. Ew heta heta hezar û xanima wî yanî 1946 li wir dixebite. Lê Ebdurehman bi xwe 1936 de wefat dike. Car nizanim wext çiqas heye me dikaro piçek behsa wê jî bike, piçek behsa rojnameyê bike ew jî êdî carekî din. Çend carekî din ew. Çend zarokî wî hebû mesela? Zarokê wî min min gota dibêm qey du keç û du kurên wî hebûn. Yek me got Leyla, yek jî keçek wî bi navê Muweddet heye. Ew Muweddet kurê wê paşê dema Tansu Çîllerî de bû Wezîrê Derveyê ew ê. Wezîrê Derveyê Karên Derveyên Tirkiye Emre Gönensoy. Emre Gönensoy wek dibêjin bizzat nebî nebî wî yanî kurê keça wî ye. Kurê keça Abdurrahman Keça Abdurrahman e. Mesela ew niha çi dike? Te qet ji wan kes dîn vê cara ku diçû? Ew min ew bi xwe min nedîtin lê bi was bi em bêjin wasta yekî merivekî wan min xwest min got ez dixwazim bipeyivim filan ne newêrin yanî naxwazin ya jî naxwazin ji xwe Emre Gönense qet eleqa wî bi kurdîtî tune carek televîzyonê de jî min programekî te temaşe kir mesela ji tirka zêdetir dijî Kurdistana başûr başûr dipeyivî heta ew Kesên ku mesela merivên ku ez bi wan re peyivîm, ewana digotin em çûn, digotin hin merivên min hatine ji min re gotine tu çima bi ê separatîstê bölücîya re dipeyivî. Yani nedixwestin xwe. Yani ewa xwe ji kurdîtî dûr ketine yanî. Erê ma Cemal Kutay jî bibêjin bû tarîx. Erê yanî temamen dûr ketine. Hinek ji wan hîn hîn jî em bêjin ew in, dijin. Ê ku ez peyvîm yanî wekî min got wisa ditirsiya û digo meriv divê ew neke mesela separatîzm û bölücülüğê neke filan. Ji ber ku Evdirehman Bedirxan û Rojnama Kurdistanê hevdî qey wext pir hindik maye. Ev çapên Kurdistanê heger meriv bibêje mesela çend car hatine çapbûnin, çend jê kêm in, gelo giş hene, bi rastî 31 hejmar in. Belê ew wekî min got yanî 31 hejmar em dizanin derketiye, mimkun e zêdetir be lê ê ku berdest in em bêjin 31 hejmar e. Evana cara pêşîn mamosta Doktor Kemal Fuad kom kirin û di sala 1972 duya de eger ez xelet nebim li ew ê li Bexdayê çap kirin. Faksimîl yanî wek wek xwe çap kirin, orîjînalên wan kopya wan çap kirin. Paşê mamosta Mehmed Emîn Bozaslan li Uppsalayê li Swêdê ji nû ve ew hejmar çap kirin û tevî Her bi wan kêmaniya wan hejmaran ew Belê transkripsiyona wan jî lê zêde kir û eslê wan jî pê ve Kopya wan çap kir. Lê di wa her du çapa de jî pênc hejmar kêm bûn. Pênc hejmar kêm bûn. Min du hejmar ji wan hejmarên kêm yanî min peyda kiribûn di sala 1992 de min ew çap kirin. Ew du hejmarên kêm. Ma sê hejmar. Ji wan sê hejmare ji du hejmar Doktor Mamosta Celîlî Celîl peyda kiribûn. Netîce ana hejmarek kêm maye hîn yanî. Hejmara 19 Heta îno hîn peyda nebûye. Rojnama Kurdistan tabî hêjaya ku merev gelek li ser bisekine lê wexta me ji ber ku em carekî din ya İnşallah em hejmara 19 bibînin û bernameyeke taybetî jî ser hejmara 19 çêkin. Heta bernameyeke din ka mêzekin îcar em ê kîjan rûpelên dîrokê vekin. Ez zanim em bêtir tu diwestî lê em dibêjin xatirê we.